Berê de dibêjin avakirina mala di destê jinê çê de ye. Ev gotinê bavpîrê me ye. Temaşvan me ezîz, em li rojavayê bajarê Kobanê bi 27 kîlometr em nêzî ava Ferhêt ne. Navê gund Çarixlî ye. Ji ber ku du gund vir hene bi navê Çarixî tê naskirin. Ev a rojavayê, a din jî em bêjin nêzî Girê Spî ye. Lê em bêjin rojavayê gund jî dikeve bajarê Cerablosê ema bi 7 kîlometr. Gundekî gelekî xweş e, bi rastî jî hemî mirovê hev ne, hemî dara diçînin. Em bêjin nêzî ava Ferhat e, binêrin hemî dar û baxçe û gul û giya ne. Temaşevanê me bi me re bin, em bi hev re gundê Çarlixlî nas bikin. Kerem kin. Temaşvanê me em li gundê Çarexlî ne. Em niha derbas malekî bûne cem dayikekê û bavikî. Dibêjin em xwişk û birê hev ne lê bav û dayikê wan ne yek e. Rastî jî tişkî bala min kişand. Merhaba ji we re. Ehlen ve sehlen. Navê te Gul e? Erê. Ne? Ser çava anê. Ser çavê te sax bin, ser gulan bin. Navê te jî? Mehmûd. Ser çavê min apê Mehmûd. Ez ê werim cem te ji ber ku te ji min re got te got em xwişk û birê hev ne. Erê. Çawa hûn xwişk û birê hev ne bavê we û dayika we ne yek e. Erê. Ku ji me re bêje. E şîr. Şîr mêt. Şîrê diya min va diya xwe mir. Rehma Xwedê lê bê. O zorî çûk berê şîr tune bû nizom yê misk tune bûn. Şîrê nîdo tune bû. O ji xwe re jinan digerand û xêrê xwe dimîjand. Ê şîrê xwe hebû. O wanî. Dema dayika xwe çûye rehmetê Erê. bû. Rehma Xwedê lê bê. Erê. Navê xwe çi bû? Emûn bû. Emûn. Erê. Di wê demê de jî tu jî ji dayik bû? Erê. Ji dayik bû. Erê. Û şîr we bi hev re dixwar. Eh, diya min got. Dayika te got. Erê. He. Got va birayê te li vê dinê li wê dinê min şîrê xwe helal dayikê. He. Awanê bira. Ba cem te jî ji te re jî gotin e. Erê. He? Ji min re ji va şorê we gotin. He. Dayik sax lê wefat bûye. Dayik mir. Mir. Erê. Rehma Xwedê lê bê. Ê te bê jî. Dema te didî te ji te re digot. Erê dikir min hemêzê xwe û pêsîra xwe dida min. Min kêf dikir. Nizanim ez. Heya dema wefat bûye. Erê. Yani tu ku derê tu mezin bû dîsa we dikir. Yani tu dî tu hemîz dikir. Erê min dî. Digot tu zarokê min. Yani dikir min hemêzê xwe awa digirtim. Jê hez dikirim. Yani ji min hez dikir. Erê. Erê. Û ez dimêjandim. Vo min dî. Yanî tê ew yê min. Ez werim cem te. Mijara me ji xwe em bêjin derman e, tuxtirî ye. Min her di tuxtirê gund in ne? Erê. Ne. Ji ber ku niha bi rastî jî temaşe me niha gelek tuxtorê me çêbûne, çûn xwendin, zangeh qedandin, bûn tuxtor yani keç û xortê me. Lê berê jî em bêjin behsa berê bikin. Eno tuxtoriya gund ji xwezayî bû. Yani kê çi zanî dikir yani. Yani nifşikî dida nifşikî din, bav dida keçkê, keçkê da zarokê. Yani her kesî dida hev din ne? Ê, yani wanî. Erê wanî ne? Yani bêm tuxtorî dikirin her kesî kî ji xwe re ji xwe û ji xwe re. Niha di gundê we de Erê. kesî berî te tuxtorî dikir? No bavê min dikir. Bavê te? Erê. Navê xwe çi ye? Osman. Çi dikir? Wî çi nexweşî bi destê xwe rehet dibû? Qurşîn li milet diket. Qurşîn li milet diket. Tib erebî dikir yanî fetîl dikirin bînî cixaran dikirine wê birînê û vo derna ku birîn bû dişixulya birîn dişixulan a wanî. Yani dema em fîşek yek kesekî keta? Erê rehet dikir. Wî rehet dikir. Ê tema berê tixtor tune bû. A wanî. Wekî din dermanekî din. Wekî din himêrcik hebû ku li wan dihat serçavê wan, nigê wan kêr dikir. Ew çi çi nexweşî? Ew nexweşiya ke dixwira û dûm av mav dida a bavê min kêr dikir. Destî xwe digot dibirê. Kêr dikir dikir û xwe û pîvazê pak dikir. Çend cara? O careke du caran dikir û eşk dibû rehet. Di kuja rojê de em bijin? Ê hesabî ku lê hatî. O wanî. Na em ka behsa toxtoriyê te bikin. Erê. Na ev em bijin qedeh li ba te. Erê. Ev jî kûp e, ne? Erê. Tu çi dikî vana? Va hinek dibê qolincî me dêşê. Vir. Pişt. Erê dibê wanî bînî bêye tê de win dibê. Erê. Ê ez dibê ji me re lêxim. Ez wan re lê dixînim. Tu li piştê dixê? Erê. Û kûp ez li sebî xwe firxanê eşk bî domor bûne eşk çûne çû bûne ez mistim ku ez pî konim ê ez zonim ha. Ê ez pî konim ez bîm erê ez îşê min e. Erê. Ew di zik daye. Erê vir e. Û jinik werî ji Beyadî ji Îzmir hat û got xaltê qurba gotî yanî bi xaltê gînin. Anî min dî qîzika jinika mirî mûte mirî. Û min jê re nihêrî min got erê ez pê kanim. Got ez naxwim û tiştekî venaxwim. Yani her kesî em ê ji xwarin nexwar ew nexweşiya bêre çêbûye. Ne? No, mohê me'de cihê ye, her nisaxî ye. Wene Çawa zan? Tu çi zanî mesela ew nexweşî ye? Ê ez zonim, pê zonim. Yani erê tu çi zanî mesela na yek were ba. Dest xwe didime ser. Û domara xwe ye ez. Zaroka were ka were ber. Û ez pê zonim. Ka were ber yek ji we werin. Û min jinike xwe jinike çû min erlor lê kir, temirhind lê kir. Û jinik rehet bû çû Îzmir, mala xwe çû temberê li Îzmir. Û rehet. Ka zarok we were, ka were. Lê. Ka min zarok were. La were metir ez kê ma çi bikim were were. Yek yek Were ez kê zik te bes onî onî binêrim onî. Peyê nake. No. Haram e gunê ji min re. Zarok erê. Ê mo zarok vî noke. Zarok hema giranî ra noke tiştek noke. Em kiş xwe re bînî xwişk û biran şûre. Erê erê. Erê kawnin çawa me'de çêbe. Tu tenê jinan çê dikê? Erê jinan qîz dikon ê pîkonim sebî. Erê. Helal e. Erê. O o vêrê dinêrim o. O vo nê ve ku ketî binê ha o. Erê. Naşê. O wanî nêvî xwe ketî neketî. O vir jî o vir xofirxane. O vir o vir iş dibe dibe kevir o diwanî bi sobinê o vî germ istidim. O kupê xwe ji wanî lê dixînim. Tu çi dixê? Ko ew ko hedom ko kupê o vay vay. Wî vê dixînim dotî me vir ko wanî dikim o bi xwe vedimrê. O ku bi koş dike. Erê. O wanî. Ev na xwe te de? Va jî xwe ye. Xwe ye. Erê. Erê. Ma tirsiye ez kê Ev ji bo navkê. Ne. Ji bo navkê. Ne. He? Okey em kûpe gil texin. Ez zû rakim. Ku îşa bê rake. Nave çi nexşe çi ye? Vayê xofrixanê. He. O dike wanî bigire, o digvişe, berre avî germ tê. Erê. Gî av zikî wî digire, va kûpa avê koş dike, gî çûngon dot. O wanî, o rokê jî ne ku yek nizan bê rok her kevirîk lê. Tu çend sal em bijîn tu vê nexweşî bi Wala ji mêj do dikim. Çend sal yani? 20 sal, 30 sal. Binê. Girt. Bi carekî çê dibe? Me rokir o. Bi carekê de çend cara? Ma bi carekê de pok ew nobê. Çend cara? Çişek o min de. Qenkê cilî kurik pîs bi. Çend cara? Heyanî sêryon î xefîf sêrûne î çetin. Yani carekê tu lê dixê? Na. Çend cara? Onho vî cî ez ki sê caran lêxîn. Sê cara? Rîdîn were sê caran lêxîn. Her care sê cara. Sê caran hesabî. Hesabî ku bî bike hez kir. Ez bîm hez dike dibêrî. Boçkî wan dikeve ez ro dikim û ez dibî vî re nigê me rind dibin. Dorxe dibin. O wenî biro. Ê baş destê te sax be. Destê te sax be. Wekî din em bijin jinê gund kesî derman der çê dikir? No. Kesî çê nedikir. Diyo voyî çê dikir. Navê xwe çi ye? Nêvî Hemê. Navê nav çi ye? Nêvî xwe Salhê bû. Navê Salhe. Erê wê jî va kupano dikir. O wenî. Tu ji wê elimî tu bî lê ji kesî din? No, ez jî wergo, ez ji xwe re hû bûm. Ez jî hû bûm, ew jî. Wê jî dikir, min jî dikir. Me dikir. Yani kê pişa te çêkir? Pîş kesî çênekir, qofî xwe ez hû bûm. Walla. Kê ji te re got a bi vê rengî E rehet got tu dibe? zanî kasan lê xîn min got erê wanî wanî a wanî hû bûm. Baş e. Niha tê destê xwe bide kê? Kî pişte? Qey kes naxwaz. Naxwaz. Wana kûçke tek. Ne qîz ne filan divê em naxwaz. Divê divê hîle me tenê em bînê te rabin, rûnin, xizmet kin. Vo jî xizmetê dixwe. Erê emrê min qo sala ez kanim rabim, radibim, dorime, xêni xerê tînim, xoran min gerek ez xwe tînim. Ez bi xwe te jî cilê xwe yê kubanî xwe kir. Erê ez bi xwe re ez bi wan re nabîjim, ez bi xwe dikim. Tu timî vê cilan xwe dikî cilê kubanî? Erê erê ez dim ku dorime derwan vo ozan li xwe dikim. Navê xwe çi ne? Ka nav ji me re bêje. O vo xefton, o keros, o bervan e. Erê ev serê te? Şe'r kûfî ew kiton şe'r û kiton. Ê baş e. Lê şe'r û kiton got nizam dibê canikan tîne rû îsanan. Rehmel şe'r û kitonê canik werine rû îsanan. Lê. Ber we digote. Erê vo zemanê berê. Erê rast e. Kam e cem apê Mehmûd? Apê Mehmûd. Kam ba te tu jî cebarcî ye? Erê. Ne? Erê. Cebarcî. Erê. Tu çend sal cebarciyê dikî? 33 sal. 33 sal ne? Erê. Tu Cebar, erê, erê. Kî were cem ez venagerîne. Ji gunda tê ba te. Erê, ji ku dixwazî, ji Kobanê wê de hîn wê de tên ez venagerînim. Erê. Were ez nê. Can êş olan kî werin. Na kî were tu destê wî digirê mesela lengê wî digirê. Erê. Tu zanê şikestî lê çi. Zanim. Şehetî. Zanim şikestî, çiryayê zanim. Dixwaze bira hûr hûrîn be dîsa ez çêkime. Tu çê dikî? Erê. Tu kesî nabêjî wela ev ne Na. karim, ev ne karê min e, Na, ev na, doktor ya. na. Ê em bêjin tiştê Ve nagerînim. çê dikî çi ye? Derman hêke. Ha? Hêke? Bes. Zerikê hêkê. Erê. Û sabûne. Bes. Bes. Tu çi dikî? Dikim me nêv hev li hev dixim li hev dixim dibe ew. Dibe kirêç. Erê. Dibe melhem. Erê. Ser paş digerîn wanî panî wî. Erê. Û wê wanî dikim Kerton cem min hene, yanî kerton hene. Diqetînim, diqetînim, diqetînim. Ser wî paçî, qandî wî paçî kertonan diqetînim. Datînime ser. Lê digerînim wanî. Bes. Yanî piştî rokê ew ga cebsîne li ser. Ka na xortik li vir e, dibêje tilê xwe çi. Ka ka kerem ke? Bro. Nava xorta sed xortî wanî hatî. Erê. Sed heval hatî. Tilê wî çi bî? Ka her wir kerek her wir wir. Ka. Na tu digire? Tilê wî çi bî na? Tiş bûye? Erê. Çi bûye? Di vir de berê berê derb xwarî hat vir de. Berê şikestî? Bira bira nebêje. Bira bibê na ava ye. Ava ye binê. Ne vir e, ne vir e, ne vir e, ne vir e awê vê. Berê tişt bûye? Erê rast e. Çi bûye? Zû da darb xwe rast. A binê şîn destî min dî binî ava ye. Ne vir, ne vir, ne vir, ne vir. Berê derb xwarî yanî. Ana ana çi bûye? Niha dîsa dêşê. Tê çi bikê? Ku wanî dike dêşê. Vaya girêdanê dixwaze. Girêdanê? Erê. Tenê girêdan? Erê. Hêkê naxwaze sabûn? Dixwaze hêkê. Dixwaze? Erê. Vaya ne cebirê ye, hevdin negirtî. Hi. Erê. Negiştî hevdê ye. Niha em bêjin zarokê gund bê, kî bê tê ba te? Kî dixwaze bira awanî bê. Tûçik bê. Dîsa were bes hate gişte cem min qediya. Berê de kes cebarî cî hebû di gunda? Min nedî. Niçim. Ji te re negotin? Na. Tu ji kê elimî, ji kê hû bûye? Ya sêdî vaya weqayeteke dirêj e. Pîra min li Heleb min re nik şikest. Hevjîna te? Erê. Xanima te? Erê. Erê. Li Heleb nik şikest, a di vir de şikest. Erê. Di vir de şikest, hestî tê re derket û lawkekî dest me de em kê berê xwe bi ku dakin ya Reb. Erê. Heleb û Mixrib e û em xerîb in. Nezanî heye yanî. Em berê xwe bi ku dakin Wela yekî li wê derkey banacaxê min e. Got meşe me herin Cebarçî li vêrê yekî Ermelî hê. Li ku derê? Li Heleb. Ku derê Helebê? Nizanim ji kê rê wela. He. Got Cebarçî ya ki Helebê. Em çûne cem ebo me got kê dor kîşa me gê? Dor tinê. Î di vir de şikestî, î di vir de şikestî, î pî şikestî, î şikestinek pir e. Qerbaliq, Qerbaliq. Dereceyê tifê re darê kerpîç e. Lo vol Heleb rûniştî bû Heleb derece kerpîç em kê ji tu derxine ji tu bikine. Erê. Nikonin em derxin. Em vegeriyan em vegeriyan kurê Mistefayê Mûseyê hebû li wir Cebarçî. Erê. Ew yanî îşê wanî xeber dida. Banacaxê min got meşe me herin cem kurê Mistefî. Erê. Ê mê merê mê merlixê berde got tixtorekî ecî rind e got. Em çûne cem min dî kêra bê çê kir wanî peme kirêkê peme. Bo pemî tune tu ji peme kir o wanî dest nik xinc bê nik fertelê wanî pemê xwe kirêkê ser jî wanî heval cebsîn kir got qediya tiq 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 ser tiq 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 rast e. Rast me got cemrê wanî. Da ber kêrebe kêrebe li jor awanî da ser wanî. Got qediya. Me got qediya garê. Çend rojan werin got 45 rojan. Abo. 45 rojan şiva me recem. Tigê vegere Kobanê, vegere gundê xwe û car din here. Car din her me Heleb. Lo ez wanî fikiriyam direktor cem min hebû ez yan dişixulim ji xwe re. Me pensa wanî hat bi şeve. Me çirq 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 ew cebsîna şikênand. Şikênand ku wexta hate hinda pehnê avir hinda pehnê min ew şikênand min dî got xirrt pîr mir. Wellahî bînî ez te re bînî Xwedê ez te re dibêjim ez. Lu wo kir wo kir keşkê xwe ser min de sekinî. Bavo te anê kuşt min got anê min kuşt. Û bo me poşiya vekir şikest. Xwedê kuşt. Cebsîn û min şikênand şikest. Min nik wanî hejand wella heval. Min wanî hezand. Batil ya Rabbi. Tew hevdi negirtî. Tew ne li cem hevdî. Ê em çûn yek li vê hêlê jineke. Em çûn. Yani êkî tu çû ser tuxtura tu jê fêr bû. Erê. He. Ez çûne wê derkê vê re digotin naylê ew ji cebarçê ye. Tu min dî hinek xwe anî hat û hinek ev cê dihêrin ce. Nekete qafê min. Yekî re jî got ji gundê me xort e ew jî wek we xortî xort e. Got ew meta xwe bigire got bigire xortek xwe wenî kolan nigê wê danî ser. Bêlê kirî got berjo rake. Berjo rakir. Vatil min got gî xeraba bû çû. Çê nebû. Demo gî ji hev diket. Nik berê gî xirabê û pêlê kirî ji hev diçû. Xeraba bû. Kê tiştek tê de ma. Erê. Erê. Em hatin. Çimkî Hecnaylê, me digot Hecnaylê. Ew parça çê kir, di ewe de kir. Di wê elorê de kir û lê gerand xwê û elora ya star ya Rebî û nik şikestî 45 rone. Nik şitonî hewak va keçê hewanî reş bî. Mirî nik. Ê ez şaş bûm min dî. Ez hatime ma min elor pê gir çekir. Min got va negerek e. Va hîn dişewitînê min got. Mîtor ca min hebû ez çûme Cerbûsê. Çûme Cerbûsê Cebarçêk li vî alî heye. Ez çûm yekê min re nat ereb e. Nat. Ez hatime min dostekî min î mesîhî heye. Min got te agob filan min re Ê tuxtor tune û te biriba? Fayden tuxtor pê nizanin. Pê nizanin. Kî dibê tuxtor Cebarê zanibin bira were cem min. Ez wan re dikem miteheddî. Binê. Ez wanan tehedî dim. Binê. Şor me birî. Ez li Kobanê me lawikekî min ê nisaxe. Ez jî kim bes lêwik yazmîş kime. Min dî keçikeke heval. Ewanî destê xwe girtê. Ewanî. Ê ez xwe zep nakim. Min got wer vira. Çi bî destê te? Yew min vaya nêrî va li vir e. Min got kê çi bikin? Got ya bo got kê va emeliyat bikin wanî wanî bikin. Rûne min got. Wellahî li wek tişta re dibêjim. Rûnişt. Belê. Rûnişt. Min got piştê xwe bi dîwêr de. Hevaleke jî Rûsî girtî amanî ser min de. Apo tu nigê wê destê wê xera bike ez li te xim. Min got li min xe. Wellahî ez li wek tişta re dibêjim. Got tu vaya te ji to kir? Min got min çêkir. Xwedê çêkir. Min got Xwedê çêkir. Got şadiyê te ji ku re? Wellahî min ciya got nê nê balê min e. Got şada te ji ku re? Me xwandiyê şada te ji ku re? Min cîkî dûr Efrîq min dûr got. Min şada dûr got. Wellahî ez wek ji te re dibêjim ez. Ya got te ecêb e ya te va desta şûş çitû te çêkir te kire xewn em kin emeliyat bikin. Emeliyat emeliyat. Yani bi destê te rehet bû. Erê. Yani dest bişke cem min wek cixarakê. Em gelek spasî we dikin mala we ava bê. Xwedê ji te razî be. Ser çavan ser dilî me hatin. Sax be. Saet xweş gelek spas. Spas. Hûn çawa in baş in e? Navê we bi xêr? Baran. Baran. Navê te? Ahmed. Navê te? Xol. Çi? Xol. Navê te? Elî. Elî. Te? İbrahim. Te? Lara. Lara. E te? Hêvîn. Te? Ara. Te? Borîn. Borîn. Te? Viyana. Te? Bawer. Mêrvo. Taliban. Selina. Awaz. Givara. Givara? Elva. Givara. Kavin çi zan bilîzen? He? Kavin liskê ve kurmancı çi ne? Çi dilîzen? He? Liskê ve çi ne? He? Listikê wan kene. Kî pir dikene ji we? Kî pir dikene? Selina. He? Selina. Yara. Ka kî pir bikene? Em ge jêr çap geran. Dê. Dê, dê bike. Win derin mektebin dixwînin? Erê. Erê. Gişte? Erê. Win çima dikenin? He? Ka wer wer? Navê te çi bû? Lara. Lara. Ka stranek ji me re bêje? Sazekî bike? Zeriyê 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 lê zeriyê ez kema dima eskeriyê zer lê zeriyê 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 lê zeriyê ez kema dima eskeriyê zeriya me lê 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 make lê zeriyê heşi ji şarê make zeriya me. Dijar çap de na çap de. Lê ka tu çi zanê wa were tu bes dikenê wa were. Ka çi zan bêje ka lîstikê we çi ne? Bakî din? Lîstikê we? He? Ew çi ye? Çawan dilîzin? Kaka da kaka hene awaz hene. Awaz hene? Bigir bila tera bê. Mekteb. Kemir varî me jî awaz ha. He, navê we wek hevdê ye. He? Tamam çi diyecek? Kara bêje. Ta tayre. Na ê den den. İdi. He? Bizki vatene ne? Hana. E dê kam çi diyecek? Tanire ave. Çi? Ta tayre ave. Pipe. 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 Eh. E de baş mola Kurşunake. He? Kurşunake. Ev çawa? Dika kî zanim? Pi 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 awn. Çavê xewînê digirin. Ergo jî gî dest xewîn dikin ku yekî bigirin ke ew naqoç kine. Erê, ê te, te çi çi dizin? Ço çoyîne. Hûn derin mektebê dixwînin? Erê. Kî ji we jê hatiye? Te, ka tîpî Kurdî? Çend tîp Kurdî hene? A û B. A û B tenê? C. He? C. Tîpî Kurdî kî ba zanê? Kî? Ka bêje? 31 in tîpî Kurdî. Ka bêje? A B C Ç D E E F F Ka ji destpêkê de, bi destpêkê de. A B C Ç D E E F G H I J K L M N O P Q R S Ş T I U V W X Y Z. Ka jar çap gir, ne? Ka kî zanî wek wê? Kî zanî ne? Tu? Ka bêje? A B C Ç D E E F G H I J K L M N O P Q R S Ş I U V W X Y Z. Allah bijî. Hûn ku derê dixwînin? Li gund mekteb heye dibistan? Erê. He? Mamosteyê we kî ne? Ê te Henan e. Her bijî ji te re awaz. Ê te? Fatma. Çend mamoste li gund hene? Pir in e. Wî ji gund in e? Wallah. He? Hinek Kobanê ne? Hinek Kobanê ne, hinek Mişko ne, Erê? hinek jî Çarıqlê ne, hinek jî Dalikê, hinek jî Yani mamosteyekî ji gunda tê virin e? Dê ka kemirê binerin? He. Dê, dê ka bay bay kin? Dê. Bay bay. Demeşvan me em li gundê Çarixlî ne. Ev gund nêzî ava Ferêt e. Gelek dar û baxçe û bi rastî jî gelekî xweş e. Ji xwe dema me re dibêjê Kobanê darê fistiqa tê bîra me re. Dibêjin fistiq Helebî. Gelek em êjin bajarê Helebê bi darê fistiqa tê naskirin. Lê piranî em tên em êjin Kobanê. Gelek gundê mesela em êjin Kobanê darê fistiqa çandine. Ji xwe em ê nava bibin cem xwediyê fistiqa hinek kesayetê gundî li vir ne. Em ê here silav kirina bike. Merheba. Navê we bixêr? Hesen. Navê te? Elî. Navê we? Ekrem. Kî xwediyê fistiqa ji we? Ez. Tu yî? Eh. Çi qedar we fistiqa li vir heye? Bu dûrî 550. 550? 542 dar. 42 dar. 542 dar. Ê çend kes e? Tu çend kes in? Çend bira? Em heşt bira ne. Heşt bira. Herek çend dar li we dikeve? Teqrîben nêzî 60 darîn dike. 60 dar. Baş. Erê. Ê tu çawa ye? Sağ bî Xwedê ji te razî bê. Elî te got ne? Erê. Ser çava pê Elî. Sağ bî. Sağ bê. Niha di gundê me de gelek darê fistiqa hene. Erê, erê. Niha piranê gundê Kobanê darê fistiqa hene. Fistiqa heye rast. Ama wekî dibên bajarê Helebê bi darê fistiqa tê naskirin. Rast. Dibên fistiq Helebî. Fistiq Helebî jî ema tu derê bajarê Helebê ne dar hene wek çawa dibêjin sabûn Helebî. Sabûna Helebê. Efrînê çê dikin. Dibêjin sabûna Helebê. Nevê Helebê rast e. Yani em bêjin derdora em bêjin ji herêma em bêjin Kurda çê dibe. Dibin bajarê Helebê cihê ticaretî ye. Dibêjim navê Helebê tê naskirin. Ne? Rast e. Zeytûn, zêt, sabûn ê Efrînê. Ne? Erê. Fistiq em ê jî ê Kobanê. Ê Kobanê. Ne? Rast e, rast e. He. Çi qas darê fistiqa li gundê we li vir heye? Wela yanî gerek dorê 15000 dar heye. 15000? Darê fistiqa heye erê. Yanî em ê jî ji kijan salê dest pê kirinin diçînin? Wela ji berî salê heftê de hinekî dest pê ke yanî wê demê Berî salê heftê. Erê. Kesê destpêkê çandî kî bû? Keskê destpêkê çandî nêvê wî Elkî Îbrîm bû û apê me bû çû rehmetê. Rehma Xwedê lê be. Rehma li mirê we be yanî dorê 76an de destpêkê wî diçand. Yanî tecrûbeya yekê wî kir? Erê. Li ku derê dar çandin wî? Li milê gundê Bakur Şerqî. Wî çandin Erê. û piştre em bêjin miletê Hêdî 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 hinekî dîn çand hinekî dîn çand niha to zatin gelekî pir bûye niha Erê. niha pir e dîn. Niha wexta fistiqa dema fistiqa jî ne? Niha dema jêkirinê fistiqa yanî ji vir heta dehrê dîn erê niha va ye yanî demê xwe ye zaten. Niha em bêjin zeytûn dibêjin salek heye salek nîne ne? Mûsimek heye mûsimek tene zeytûn e. Fistiq jî eynen wanê ye. Eynen e. Erê eynen wanê ye de hecar gor xizmetê ye. He gorê xizmetê. Av didî berê kesî av neda fistiq yanî esasî bejî bû kesî av nedaye ma niha va bû demê nede sal û vir de av didin kîmoy dikin erê na dikin yanî salek zêde fistiqê xwe baş e salek jî mehrûm nake mesrûfê xwe derdixe yanî ne tew yekser tune yan ema sal salê zêdetir ye ferq ferq heye. Niha Tu jî bi xwe di nav de kar dikî ne? Eh, erê. Tu mesela min jî kija wextê tu tu kar dikî nav dara de? Di ewelî zivistanê de. Zivistanê de? Eh. Û havînê? Havînê tu kar lê nabe, cot e. Eh. Bes. Em havînê îsal em çikî me nekir, em kirêj dikin. Kirêj dikin. Kirêj ji bo çi ye wa? Kirêj dar diqeşerê, sebî ji heşeratê xwe nekin. Lêke em bîra axa dikin kî. Erê lano bo no kurmekê û kurma bi xwe hovînê pirtiya dişxulê, jê dibe kebnodus. Ew dikeve kokê darê, dikeve binê erdê. Ka were? Na min jî ev dar we tişt nekiriye va? Erê va me dibine hîn şûnê xwe bêlê ye. Me kirê îsal çê dikir, îsal zerfek çêbû ez ne hazir bûm. Em dikin ji ber vî binêre. Erê. Binêre. Ew çi ye? Heşerat tê de hebe binê axwe tê de binê gî mirê ye. Tiştek tê nemaye. Erê. Ji ber dibe kurmê darê ne ji darê be dar nakeve ne? Rast e. Yani em bêjin dar jî webûye. Erê. Ji xwe gotinê pêşiyan ev e ne? Erê rast e. Yani. Tu gotinî vala derketî tune. Ne, gê hikman e yanî. Erê, rast e. Tiştekî ew tune, şûrê pêşiyan e nê ba gijmara, erê. Niha bijî di nav darê fistiqa de wê tişî din naçînin. Na. Me berê wextekê me nizanbû. Ni pêşiyê gelekî alem diçandin. Kemûn bûn, nîsk bûn, nok bûn. Pêra elm derket bûn û tesîra xalê ye, zîdî em tiştekî naçînin. Tesîra xalê? Eh. Qewetê, qewetê wî zeîf dike. Fistiq tiştekî ew ji bînî mitî kemûn ew ji xwe hez dike. Nam werin behsanekî derman. Hûn çi derman lê dixin? Wala destpêkê di nîvî nîsanê de teqrîben ew ya dibê zêtê vê re mewad nihas heye ew heye lê dixin ji bo qulik hebin bigirê ji bo heşerat nekeve hindir darê. Ew ya zivistanê pirî xwe salekê dikin yekê nakin hema di nîvî nîsanê û paşda yanî wê demê dikin. Piştî wê tê Mehê pêncan dor çîçek vedike. Erê. Ew ya vê re heşerî lê dixin yanî ê ew kur mirmo bikuje vî re dibên tespît hemil. Ji bo ji bo va çîçek nedigirê ew heb çîçek digirê. Ku ew lê nedixî nêlê çîçek bibe heb. Heban dikuje çê nabê mûsimê xwe çê nabê. Ew wî jî lê dixin. Yanî em ê jî dermanê wê jî heye. Erê lê. Berê wê derman lê dixistin berê. Berê destpêkê pir zêde wanî tune bû. Bes na pir bû erê. Û pişt re niha mend jî heye. Mend jî lê dixe piştê piştê daran dixe binê avaya dermankirê lê nexistê ye. Ku ne dermankir be piştê pelgan reş dibe. Niha vayê dermankirê ye binê ti zor tecîz nekiriye. Belê. Niha gelek em ê erd hene hesin tê tune ne ax. Li vir hesinê xwe çawa ye? Li vir va erdê sor em dibêjin vayê kepir zati va giştî hesinê xwe heye. Vayê zirarê lê nabe. Na ez rastî jî wê rojê em li Qamişlo bûm. Rast e. Darek lêmûnê hebû dar lêmûn nediketî. Nediketî. Yekî ji Efrînê hat got herin hesinê dîn derdora darê. Rast. Lêmûn tê kevê. Wela ceriband wekir a wê rojê min dît gelek lêmûn tiji lêmûn bûye. Ew ya axê kilsê. Anî lonê rengê wî spî ye. Piranî wî rengê wê axê spî ye. Ew ya hesinê xwe kêm e. Belê. Vay rengê xwe sor, hesinê wî zêde ye. Heşa dê hesin nake vay. Hesin. Tu çi karî dikê? Wela ez jî fistiqê min hene. Ovê min heye. Û min hinek misirî xwe çandî, hinek kuncî. Li milê xerbî Misir yanî garis. Garis. Em dibê misir. Koma dibê misir. Erê em dibê misir. Erê garis. Kurdî dibêjin garis. Erê rast e. Erê me çandî eştî. Baş e. Va fistiqana yanî hîn dorê 15 roj hîn gerek sor be. Giştî sor be wekî xweş bibe. Na piştî wî jê dikin çi qasa wî dêlin? Heya hûn difiroşin? Na niha fewrî difiroşin. Teve ermûşî wî difiroşin. Erê wê rojê royê berev dike wê rojê jî difiroşin. Erê wê rojê difiroşin. Baş e. Em gelek spasî we dikin. Mala we va be. Spas saeta we xweş. Gelek spas. Spas. Xatirê we. Gelek spas. Demeşvanê me em niha li gundê Çarixliya Rojava ne. Me xwest em dîroka gund nas bikin. Em derbasî mala Apê Ehmed Derwîş bûne. Spasiya te dikim. Ji xwe kesî xerîb tune. Her kes em bêjin xwediyê gund e yani. Pismam ne, birak ne. Lê tiştê balkêş tiştê dîna ber me hemî tiştê gund yani. Ji derve tişt nekirîn. Yani bi xwe baxçeyê wan hene. Em bêjin tiriyê wan he, hejîrê wan hene. Her tiştê ji nav erdê xwe anîne dîna pişa me. Spasiyê we dikim. Spas, Em were ba te Nebûyê Delal. Sehlan ser çawa. Sax bê. Em hinekî behsa gund bikin. Kê gund ava kirî? Destpêkê kê gund ava kir? Ev gundê Çarexlê. Li gund avakirina gund malmezinê me ê hane berê me kirin. Teb'an bav û kalê me ji me re digotin, yanî nêvî gund kalkê me Dêlî bû. Wî ew ava kirin. Va gunda bil esl ê Hecbekiran bû. Ê miletê me jî hat. Nêvî bil esil î Çarixlê bil esil çar at hene. Me jî hat yanî avakirina me ji wê derê de hat. Ji bav û kalê me de ji dêlî de hat. Yanî navê gund wate wê çi ye? Çar ate, bil esil Çarixlê vê re dibê çar ate. Leno çar ate tê de bûn, Şêxan tê de bûn, Bekiran tê de bûn, em jî hat me yanî ava kir em gîn ha merê hev dine. Teban gund gîn ha merê hev dê, kes tê tine. Yanî nav em bêjin ji wê hatiye. E teban. Ê çima kirine Çarixlî yanî? Îşte çar ate ne. Niha di gunda bil esil çar ate ne. Yanî em gişkî ji bavekî hatin, ji dêlî hatin. Dêlî ku derê? Dêlî kalkê me bû. Kalkê te bû. Erê. Henû ji dêlî va çar hatin. Em gî jî mirovê hev dine. Di dimnî gunda yanî çar bav in. Ji çar bavan çêbûn. Erê. Belê. Ê destpêkê hatî gund? Dêlî. Dêlî bû. Erê. Zarokî wî çar çêbûn? Zarokî wî çar çêbûn. Ji çar. Navê wan çi bûn? Navê wan em bê ka niha Şêx Şêx hebû, Hemquç hebû, Hirço hebû û Hemê Hirço û î dudiyan jî û Etî hebû. Etî. Erê çar. Bûn çar. Erê. Û gund jî niha maşallah mezin bûye. Em jî niha gîçkî mirovê hev din e û gî xweş û rind û darin û tên û gî eler baş. Hûn ji kijan eşîrê ne? Em ji eşîrê Kêtikan in, ji Fixdî Almameda. Na em bêjin eşîra Kêtikan maşallah gelek gundê xwe li vir hene. Erê eşîrê Kêtikan eşîreke mezin e. Belê. Erê. Na em bi rastî wê rojê jî me ez pirsiyem. Tedî dema em ne ji Kobanê bê, dibêje Kobanê gî berazî ne. Nizanin. Dibêjin kêteka hene, mesela şêxa hene, berazî. Lê gelek me xwest wê rojê jî me vê pirsa kir. Gotin ne her kes berazî. Na kêteka ne berazan e. Na. Şêxan ne berazan e. Binê em bên Kobanê, Kobanê şeş heft eşîr tê hene. Şêxan tê hene, kêtik tê hene, beraz tê hene. Teben hîn eşîrine din jî hene ê nê merûf in. Em bên wek Yanî cizekî ji eşîrê êdîn pîjan hene, me'efê hene, şedadî hene, herher hene, elîdîn hene, pir in gelek ew hene. Belê. Niha bi rastî jî ji Girê Spî de derbas Girê Spî dibê heya Şehba. Hemî tu dinirê kêteka li her cîkî hene. Elîdînî li her cîkî hene, Bêşaltî li her cîkî hene. Yanî gelek em bêjin eşîrê Me Kurda li vir bela bûne. Yanî li Babê, em bêjin Şehba, li Kobanê, tu diçî Girê Spî, yanî eşîrê Kurda li vir bela bûne. Hevalê Şerîf vatê mirovetî Kurdî yanî Kurd Kurdî me bizat Kurdekî serbilind. Yanî bi di tarîxa wî de bêlê tu Kurdekî yanî qasa xwe. Binê em niha kêtikan kêtikan heta niha arê hîro ku dibî kêtik nîvî çongê milet dişikî. Tama kêtik yanî însanekî serbixwe ye. Ne kêtik tenê, miletî kurd hemû î Kobanê bizat yanî miletekî ew e serbixwe ye. Belê. Niha kêtik heta li Efrînê jî hene. Li her derê hene. Erê Mesela li gundê Şûrbe hene. Gundî Mûsî. Li gundê Mûskê hene. Erê. Ji xwe em bêjin ji navê Hemê Mûsê hatiye. Erê. Erê. Erê ji wir hatî navê xwe yanê. Tamam. Yanê gelek em bêjin gundê me kêteka û eşîrê din vir hene. Me heta em bêjin Eyn Îsa, dibê Eyn Îsa. Bi navê Bûzaniyê bûm. Sah. Ne. Erê. Yanî wê roja li Reqayê bûm, ez pirsiyam, min dî camêrek hat, min bi kurmancî ez veraxifîm, got ez ereb im. Min got tu ereb î bes min got tu wek kurda yê. Got em kurd in e, bes em niha bûne ereb, em bi erebî diaxifin. Temam, niha kêtik ne. Min got çi eşîr ne? Got em milî ne. Got eşîra herî kevn di Reqayê de em ne, em milî ne. Ema em bi kurmancî nizanin, em bi erebî. Heta kurdê Hemayê. Ji te re mîsalekê bînim. Niha em bên pirçan li vir kê dikin, aşme û hotê. Niha li Reqê jî hene vê re dibê pirça. Efa dila. Ewno jî merovê vanan e û bes li wir mane. Heta ku tişkî din jî bêjim. Niha eşîra Şedad we gund vir ne? Heta Şedad em bêjin yalî Dêrizorê. Ku ji navê xwe ji wê eşîra tê. Gişkî ne em te re dibêne ji wê ew ê tarîxê hatî kaşkirine. Yanî em bên nola meselen dewra Selaheddîn re ku hata çito wîlayet ava dikirin di kur kurd tê de dihiştin. Niha em bên Misirê binê kurd tê de hene. Li her dewl her welatekî hene. Va çito çûne were. Temen ku va hata çûne were îhtîlal kirine mesela ava kirine Kurdekî xwe danî were û mal çêbûye. Malê Bedirxan, malê ew ê gelek. Em vegerin ser gundê we Çarixlî. Ne ji ber ku du Çarixlî hene. A em bêjin a a we Rojava ye. A dê jî Rojhilat e. Sah. Ne a dê jî mirovê we ne? Na. Ew jî nêzî Girê Spî ye. Na. Ê me niha mirovê me ê ke di dimnî fixdî kêtikan de em û Tilxezalê xwe dine ser hev. Erê. Belê. Ji xwe wî nêzî em bêjin ava Ferhêt ne jî. Erê nîskî avê Nav ava Ferêt. Ferêt we fêde we jê digirt berê? Wela faydeya pismamekî me hebû, gelek meşrû ser çêkirin, gî erd av dan, gî pembi çandin, gî misir çandin. Erdê we heya wir hene yanê? Erê hene heta beyadê wê de jî hene. Heta Na em nêzîkê bêjin beyadê. ji we hûy de ji xaza te em bêjin Di kîlometre. Cerablus e. Erê mabênê gundî mirovî me û ê Cerebûsê zor mawa. Tamam. Pişt Cerablus tê de em bêjin niha çete û dewleta Tirk dor dane. Erê. Ne? Erê. Erê. Berê hûn diçûn dihatin serbest bû. Walla berê em diçûn jî û dihatin jî û me yanî diçû xiradî xwe jî gîj wir dadanî. Leno nêzik bû yanî gîjkî deh deqe bû. Belê. Erê niha. Di gund de em bêjin mekteb çi wext ava bûyî? Walla mektebê me pir gelek ji mêj e, 47 an de tixtor jî ava bû, yek jî tixtor Xişman. Erê. Erê jî xericiya û gelek tixtor jî niha di gund de xericiyan teb'en gî li vir xwendin, yek jî pismamê min in. Yek jî qîza birayê min e, yek jî qîza min e. Va gî toxtor, mihendis gî, mihamî gî ji gund pir gelek xerc. Çiqa na mekteb bi zimanê kurdî niha dixwînin? Erê. Belê. Cihê serbilindî ye. Mamosteyê me jî gî bi kurdî ne û ez gelek kêfxweş im û pir û pir kêfxweş im bi vê gavê ku partî hatî ava kir. Belê. Di gund de oda mîvan hebû? Erê oda mîvan A kê bû? Wela a gelek mesela em bên a Bavî Sêlih hebû, a Elkî Îbrêm hebû, a malê Mihan hebû, a malê Hemî Hirço hebû. Her kesek her atakî odeke xwe hebû. Her. Erê. Bes zivistanê jî em gîçkî diçûn cem hevdi rû diniştin, ken, misqerî û li heta li maza li gundî me gundekî nemûzecî ye. Ne gundekî unsirî ye. Ne ez medhe gund dikim, gundekî nemûzecî ye. Çito her elwan tê de tê xwendin. Min ê niha em rû dinin odê. Ez êvarê tême cem xalî xwe yê Ehmed, em bîstî sal li vir in. Here gundan gelek gund binêre walla hevdira şûrê jî. Û ez temenî dibim ji Rojava gişkî û ji Kurda gişkî nû rindê bi rindî bifikirin, pîsê nefikirin û unsirê nefikirin. Çixwaza te bêre ristipiyê me hebûn, milet danî ba hevde. Çixwa dema her nifşik derê tişta bi xwe re dibê. Rastî jî ez dibêjim yanê. Dema nifşik derê em gelek tişta jî winda dikin vê re. Em gerek li a ji hevde bin. Gerek em bi ser hev de bin. Yanê belkî Pir cara cîran ki nexweş dikeve îdî nizanê ewî ne sax e jî yanî. Gerek meriv xwedî li hev derkeve yanî. Walla heta el an hevalê Şerîf aniha gundî me bi teban ez ser gundan gî dibê me lê hema gundî me ne ez ser re dibê me heta niha meselen ku niha pirêze dibin meselen em deng nakin pir gund ne hene nêlin her ê me ne werganî hudûd cem me tune îhtîram cem me heye em mirovê hev di hez dikin teqdîr dikin û ne jî em bên em bi rastî va şora cedî ye. Em sirf kîjan cemaetê niha were rûne sirf pênc deh were binêre em cem hev dirûdin. Gelek spasiyê we dikim. Xwedê hezkirina we îne zêde bike. Ser çav û rê min re û ser dilî me re hûn ya ehla û sehlan. Gelek spas. Ay felek şev û rojê ez nale. Tew, tew, tew. Ay felek. Ay felek ji bo nê we Kurda ez bê halem. Ay ay felek ay xayin felek. Erê, erê. Ay felek ew çi nêge şirmisî ew çima bextê me hoye. Em dibêjin mabûn bê dost o ax wela bê kesê ye. Ay felek. Ay xayin felek. Gelê Kurdin û birano bira dengê morê wek yane. Va sala çendane ma amire serê me Kurdane. Ay ay felek ay xayin felek. Bira alem û dinya tevda kî zanibe îro em natirsin ne ji top û ax wela ne ji teyaran e. Îro îrada dilê me îrada dilê Ebdullah Ocalan e. Ew serokê me Kurdan e. Ay ay felek ay xayin felek Ay felek felek dewrano felek Ay felek felek xayino felek dewrano felek dewrano felek Dewrano felek vay vay. Hûn bi hev re rabin gî dest bi yek bin. Hûn bi hev re rûnin gî dest bi yek bin. Ilm û edeb jî hûn e bixûnin. Wê zilm û zorê hûn e bîr nekin. Nîbî tarîxan wenda nekin, wenda nekin, wenda nekin. Nîbî zarokan hûn e tum lêkin, xwînê şehîdan erdê mêlînin, erdê mêlînin, erdê mêlînin. Way way. Em hatin hatin em gelîlan Em hatin hatin em şerbana De hûn jî lêxin lo xwişk û birayê min De hûn jî lêxin dê û bavê min Va xayîna hûn li erdê xin Xayînê mezin Axa û şêxin axan bikujin lo şêxan pir lêxin heyfî şehîdan ji wan a hêlînin ji wan a hêlînin ji wan a hêlînin çiqas dibêjim qet tale neye qîrîn û gîrî bê fayde ye bê fayde ye. Bê fayde ye. Wey deng li dinê be, wey dengê te sax be. Temaşvanê me yê ezîz, em mîvandarê Apê Îbrahîm ne. Strana Felekê got. Ji berê de Cemîl Horo jî gotî. Dibêje, Felek çima tu ji me hez nakê? Tê kengî ala me li bakê? Ma timî ala xelkê tê li ser me li bakê. Ev gotinê hîne Cemîl Horo Rehma Xwedê li wî bê û hêro jî apê Îbrahîm behsa yekbûna Kurda kir, behsa felekê kir. Yanê em bêjin rastî jî daxwaziya her Kurdekî ye. Welat e, her Kurdekî yekbûna me ye. Yekbûn ji berî her tiştî. Dengê te sax bê apê Îbrahîm. Sax bê, sax bê. Sax bê. Li vir jî dayika Fadîle. Merheba ji te re jî. Em werin cem te jî. Rehet e. Sax bî. Wîn wîn hevjînê hev ne? Erê. Ne? Wîn hevjînê hev ne? Wîn çend sal li bav dine? Teqrîben bû 50 sal. 50 sal. Stran dema apê İbrahim digot çi ji te re digot? Soz dikir. Kijan e? Her soz dikir. Her soz dikir. Kijan mesela bêtirî xwe kijan soza dikir? Wela gîş sozê sê porê şivano dikirin. He. Te jî sêz dikî em bêjin sazî me Kuba xerîbî digote. Na sêz nakim. Ez zanim bes ez nakim. Were mere Tu wê zanî? Kurdistanê Kurdistan baxçê gulan derdê dilan. Kurdistanê Kurdistan baxçê gulan derdê dilan Îro maye li bin destan barê giran li ser milan Îro maye li bin destan barê giran li ser milan Kurdistana bilindî hemû bajar û gundî Kurdistana bilindî hemû bajar û gundî Lê îro em jî çi bikin dijmin dixwe xîr û bêra Lê îro em jî çi bikin dijmin dixwe xîr û bêran Kurdistanê Kurdistan baxçê gulan derdê dilan Îro maye li bin destan barê giran li ser milan Îro maye li bin destan barê giran li ser milan. Wey dengê te sax be. Ez ji te re çep wê xeber. Em dibêjin di gundê we de berî kê stran digot? Kê sêz dike? Wela ez qenda li vir bûm vî dikir û birayê vî rehmetî dikir. Bavê wî jî ez tê negihîştim, Husên. Û wek dîn Ehmedê Elû jî yek pirs dikir ew jî çû rehmetê, wî jî yek saz dikir. Bavê te dengbêj bû? Na, ne bavê, birayê wî, Husên birayê wî ye. Birê wî. Sazê çi dikir wê demê? Çi stran digotin? Sazê ê zemanê ê kevin. Ê kujan in be? Bînê bêmalê, bînê sazî delal. Vayîn wekî dîn sozê xwe pir bûn çi zan me ji xwe bîr kir hema em 10 sal ne ji terkê hatine ma ma soz me kur bîra me de ma hişê me ma. Anê ez tiştekî te pirsim dema cema berê bûk hene dikirin ne çi jê re digotin? Sozê xerîbê nizan. Yani xerîbê jê re digotin? Herî. Çend kes li jê re digotin min dema jê re digotin? Yekê digot ê dîn jî gê lê vedigerandin. Çi digotin? Lê lê xerîbê were merey were merey ne ma lê lê xerîbê mala bavê tel hewayê ka bêje dê ka. Ez vê xerîbê bi xwe nizanim. Nizanê? Na wela. Ez xerîbê bi xwe nizanim. E çi hene dema hene de kirin çi jê re digote? Ez bûkê delalê zanim. Bûkê? Erê. Wek ne ez xerîb e. Kijan e bûkê de? Min got bes e pir pê me de ser min. Bes e heyran e çavê te bes e. Ev keçika kî ye? Saeta we xweş be. Va keçika kurkî min e. Navê xwe çi ye? Fadîle navê min e. Ha ji ber wê hatî cem te. Wer cem were were ez te maç bikim he. Xwedê bêle. Sağ ol. Hatî cem pîrka xwe ji ber ku navê xwe jî Fadîle ye ji ber wê ye. Apê Îbrahîm. Te çi karî dikê? Te li gunda çi karî dikê? Li gunda karê min dewar bû. He. Erê. Û ê pesê paran dewar min hewan dewêr hez dikim. Erê. Wek dîn çik erd heye şebekê erde boş e. Erê. Hezkirinê min dewar bû bes. Dewar. Erê. Tu re çû Efrînê jî, te got çûme Efrînê. Çûm Efrînê pir mam. Min çû pême peme beref kir, dura zeytûn beref kir, Xerabî Silûk, Qere Baba, Meydan Mekbes, Basûta, Rêjî, min derek nehişt. Tu re çû em bêjin navçeya Reco. Gi geriyam. Ne, ber ava Rej, ava Betmanê. Çûme ava me ev ava Reco, çûme gundê Elî Tico. He, Hesendêra. Erê. Me derek nehişt. Erê. Erê. Derket me çi, berf bariya diket me çi, rê qut bû nikom bi derketa ma. Vegeriyam. Erê. Çiyay xerbî. Nikom bi derketa. Efrîn ra em derket. Em ê rok înşallah hem Efrînê vê cî înşallah. Erê. Ê dinya ye, dinya ji kesî ra namîne, zemanê wargonî bû işte. Berê berê civat xweş bû dema stran digotin sêz dikirin xweş bû. Erê berê kêf hebû, ê na kêf. Ew dengbêjina çûn ser dilovaniya xwe. Erê, êna milet her kes derdê xwe ketiye. Çunku îro em me sere rakiriye elhamdullah û şela me pêş de jî warine. De îcarê her kes derdê xwe ketiye ancax çetin e. Çunku dinya li me rabiye, dinya gî li me rabiye. Serkeftina me ye. Serkeftina me ye. Em me vexwarê ye, na kî bibêje va boş e. Erê. Em me vexwine. Û me serokê serî giyan bine jî înşallah wê gî were ricê jî me bikine. Me sebrê dixwaze, wextê dixwaze. Belê. Gelek spasê te dikim Apê Birayîm. Mala te ava be. Saeta te xweş. Sax bî, sax bî. Aram sara, ser çav birê min re, ser çav birê min re, ser dilê min re hatin. Temaşvanê me spasiya we dikin û heya niha li me temaşe dikir û li ber ekranê bû we li bernama Ax Welat temaşe dikir. Temaşvanê me bi rastî jî gundekî xweş bû. Wek çawa me di destpêka bernameyê de got û niha carine em ji ber dibêjin di dawiya bernama Ax Welat de gundê Çarlixlî gelekî xweş bû. Spasiya we dikim, spasiya miletê gund dikim. Li vir jî em dibêjin bi xatirê we.